Di mijareke din de Encûmena Kantona Hesekê bi daxuyaniyekê êrîşa PDK'ê ya li dijî gerîlayên azadiyê şermezar kir. Encûmen dibêje, PDK'ê bi hevkariya li gel dewleta Tirk a dagirker êrîşî Tevgera Azadiyê dike û dixwaze gelê Kurd bê parastin bihêle. Her wiha Encûmena Kantona Hesekê diyar dike ku PDK'ê xeta xiyanetê hilbijartiye û li dijî gelê xwe tevdigere. Di dawiyê de encûmen bang li PDK'ê dike ku dest ji xeta xiyanetê berde û li dijî pêşengên gelê Kurd tevnegere. HDP îro êrîşê xwe dike ser çiyayê Kurdistanê. Ji xwe em wek gel em vî tiştê qebûl nakin, em xwîn bên rijandin, em bi xwe bi xwe êrîşê hevdû bikin. Ev xiyaneta hanê gerek dev jê biqerin. Ji ber ev xiyaneta hanê ne baş e di heqê me di Kurda de. Îro ro em hemû temsîl dikin, em hemû pêkiyatiya Ereb û Kurd û Siryan û her kesî em temsîl dikin. Em rabin bi xwe bi xwe em şerê êrîşê hevdû bikin, em vî tiştê qebûl nakin. Gerek hemû ev şerê hanê bên sekinandin û em vî şerê hanê şermezar dikin li hemberî mala Berezanî. Derketine wek daxuyanîkê bidin, em bidin hikûmetê mala Mesûd Berezanî, em dibêjin bila tim eqlê me wek Kurd li serê me bê, bila kes bi Kurda bi eqlê Kurda nelîzê, bila kes me zeîf nekê, bila her kes şiyar bê, lê binerin dengê me hemû ciyanê bela bûye. Milo Kurd bi xwe bi xwe goştê hev nexê, milo şiyar bê, eqlê xwe bifkirê piçkê, ji roja bin rojê de îro êrîşik li ser Kurda dibê, îca wek Kurd werin bi xwe êrîşî hevdi bikin, em vî tiştî qebûl nakin, milo her kes zanibê dijminê me kî ye û kî dixwaze vê televiyê çêkê, em wek Kurd em îro li ser lingan e, em şerê biratiyê naxwazin. Bê serok jiyan nabe. Bijî.